Belê dem baş û bixêr hatin dîsa dersa me OSI model parçê dua. Dersa dî dema got çawa me namek şiya û çawa çar tebeqa re çû yani çar gav çêkirin heta giha yê ku me jêr şiyandî. Nama me hê negihayê de bes nama me ji Turkloga me derket giha Turkloga înake. Niha vê ciha tişta ku çê bê vê parçê de tişta ku sîstema wa de çê dibe yê ku me ji wa re şiyandî. Her Turklogek çawa berî niha bermicandine çêkirine ew Turklog wek ser wê sîstemê î de digerê ka ew paket ya kî ye. Li vê dê di image yê Turklogan min ji we re pêşkêş kirine. Her serverek bê yekî re dê û distêne hemû bi hevdû re din distêne bê ku yek nebeqa wa de hev yek. Vê di ser destê çapê hûn bînin her serverek dikarî bi yê dî re bide û bistêne bê ku navberek nebeqa wa de hebî. Û li ser destê rastê hûn bînin bêhtir rastkirina yek navberê ve girêdayî ne û yek û wê Turklogê de jî girêdayî hemû bi navberê ve girêdayî ne. Tişta ku server dişiyêne yekî ji va re lazim e bi rêka navber bê. Tişta herî baş di Turklogê de li serverê her torekê tişta ku were jê re digirin ji ber wê yekê bêjine vê gavê gava girtbûn. Piştî nama me girt û zanîbû ev ya yekî ye yê ku bi Turklogê de girtiye paşê dimeyzêne ka tîpê vê datê çi ye. Ku nas bike ka tîpê vê datê çi ye û ka ev tişta ha paqij e cih de derbas dike. Bes gele data hene yê ku nas nake ji ber wilo firewall ji vê re şoxlê xwe dileyîzê yê ku dimeyzêne ka ev data hatî ka virus e yan jî ne virus e û gava firewall wî tiştê jî kontrol dike û pêştrast dibe ev tişta ne virus e êde wî tiştê jî ji min hor derbas dike ji ber wê yekê dibêjine vê prosesê vê gavê û vê tebeqê pêşkêşkirin. Hingî î de mirov dibîne wa zengil lê da wek gava rîsalek ji min hor hat yan jî nûçe ji min hor tê ser telefona min ho yan jî tê ser va bernamecê min ho wa namek ji te re hatiye, e-mailek ji te re hatiye yan jî wa telefona te lê dixe gava zengilê lê xe. Î de min ho va programa bi kar têne û wilo dibêjine vê tebeqê bikaranîn application layer tebeqa 50 heta tebeqa 70 em bêjine bikaranîn. Belê bi tebeqa 70 em digihîne dawiya gavê şandina data. Gelek qutaba hene yê ku vê sîstemê ji tebeqa 70 dest pê dikin dixwînin heta tebeqa yekê û paşê dîsa divegerin ji tebeqa yekê heta tebeqa 70. Gelek qutaba hene vê sîstemê ji gava 70 dest pê dikin dixwînin. Dibêjin ji gava 70 em ê werin heta gava 4 û paşê ji gava yekê werin heta gava 4. Çku zehmetbûna wê nake ew e mirov nizane destpêkê ka ev tiştê hayê ku çê dibin li ku diya Turklogê de çê dibin. Belê hêvîdar im ji va her du vîdeoyê me we gelek înformasyon dane hevdû û gelekî kêfxweş bûm û temaşe kir. Nexweşiyê de zor spas bî.